Belê temaşevan hêja her berdewamiya vê yekê min ha bişin bajarê Kobanê Zara Misto rojnamevan wê tevlî me bibe bo zanyarî bêhtir li ser van şer û pevçûnan li bajarê bi taybet li gundewarên Kobanê. Kak Zara dema te baş heger deng diçe di destpêkê ez ê vê pirsê bikim rewşa meydanî ya herî dawiyê derbarê şer û pevçûnan li gundewarê Kobanê çi heye? Şev baş, bi rastî Kobanî di rewşeke taybet re derbas dibe, êrişek mezin e mezin heye, ev cara ne wekê carê berê ti carî ye. Ji sê aliya ve DAIŞ'a tundrew êrişî Kobanê dike, taban ev jî piştî çi hat? Ev piştî ev ew odaya aparisiyonê bi navê Burkana Ferat çêbû û gelek kuştî wên çêbû û çavdêr jî dibêjin ev ziyareta kêrî li Tirkî û ev yanî Emrîkî behsa hêzeke mu'tedel dikin, DAIŞ dixwaze destê xwe bi ser Kobanê ve. Divê jî ji her sê aliyan êrişeke mezin bi top, bi dibabe, bi hew hêzê xwe hane tewre mezin ku ji Mûsilê anî êriş dike. Bi rastî rewşa rojhilatî Kobanî ew a rojavayî Til Ebyed êrişê li wir dike, terkîz dike, gundên me bi dibaban, bi mitfeyan dixwaze xelkê koçber bike, xelkê bitirsîne wek li Mûsilê kirîn li Kobanî bike. Lê ema xelkê me hişar e vê meselê. Xweşik dizane lîstokê DAIŞ fehm kirî ji ber ev ne cara yekê xelkê Kobanî û hêzê Kobanî, hêza eskerî a YPG û xelkê Kobanî bi DAIŞ re ketî vê meselê. Hinek xelk koçber bûye rast e, hinek zarok, hinek jin derketine li ema xortê wê, gencê wê mane ew hêza YPG tev. Kekê Zara, heger em werin li ser van êrîşan rawestin, yanî li gor agahiyan bi ci derbasî hinek gundê Kurda jî bûne bi taybet li gundewarên Kobanê. Heta çi astê ev zanyarî rast e? Gelo rast DAIŞ derbasî wan gunda bûne yan na? Belê, derbasî hene Kobanê gundî şer lê ema heya niha şer berdewam e. Em nikarin bêjin ev gundana ketine bin destê wan e ji ber yanî li derdorê va gundana şer dibe em nikarin em bibêjin wela çûne ev gundana niha ev gundana hîn tê de şer dibin dibe ey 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 lehza ey dem ev gundana. Ew ew navê wan gundan Navê wan gundan bi taybetî li li kî li Rojava yan li Başûr yan Rojhilatê Kobanê? Li Rojhilatê Kobanê wek meselen evana topbaran dikin wek gundê Qezalê, Xerebî, Serûnce û Terzûriye li bi rastî berxwedaniyeke mezin heye ji ji alî hêza YPKê ve û ji alî xelkê Kobanê ve şehîd jî hene, tedhiyat jî hene. Yanî li ewa yanî Kobanî dibêjin em em ê berxwedanê bikin û em razî nabin ev daşa derbas be. Em dixwazin tu yanî wek têbînek li ser elam carine bi şeklekî nexweş tê gotin wekî ennî xelkê Kobanê teslîm bê na xelkê Kobanê berxwe dide ji ber hemû xelketêkî bawer ke ev niha me xelkê di nevdî mewzî de hevalê partiyan giştî hene, YPK heye, xelkê me giştî heye bi yek helwest xelkê biriyê li hember vî DAIŞî ti carî xelkê Kobanî razî nabe derbasbûna DAIŞê li Kobanî. Ji vê jî êrişeke mezin e lê ema xelkê Kobanî jî ew amade ye. Ku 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 rihê xwe bide û dev ji bajarê xwe bera nade û şer berdewam e lê DAIŞ nikane derbas be. Belê yanî ew gundên ku niha şer tê de berdewam e kekê Zara. Yanî çiqasê ji bajarê Kobanê dûr e heger em li ser vê yekê rast. Bi rastî yanî bêtirî 40 kîlometr, 35 kîlometr, 45 kîlometr dûrî Kobanê yanî. Ji sê aliya de şer berdewam e. Mesel ev alî Rojhilatî Kobanî di dibabê wan hatine tevcîrkirine sê ew wesayîtê wan eskerî hatine demrandine gelek kuştiyê wan hene li hember tedhiyat jî hene şuheda jî hene şerekî dijwarî dijwar dibe li Rojavayî Kobanî. Îro ji vê sibê ve gundekî wek Degirman êrîşê li ser dikin ku kanibin derbasî bin ev gunda bi çekê xwe hane mitewa ve li hember di baban û mitfean sekinê û nikan bûne derbas bûne. Bi şêweyên hovane dixwaze hovan dixwaze DAIŞ îro tê jin kuştine keşkek û du jinan. Jinek ji gundê Zêrike umrê xwe 90 sal e kuştiye qenasa lê xistiye xwestiye vegere gundê xwe gotiye ez ez venagerim ne ji qenasa tirsim û ne tiştek. Îradata xwe di dem xelkê me heye ti carî qebûl nake ev tecaribê kevin derbas wî li mesela Mûsilê û cîne din çêbe na xelk xwe dide kuştine û bi rastî ev xelk ev biryara xelkê Kobanî giştî ne bes a hêza YPG tenê hemû xelk vê yek e ji ber li enî DAIŞ ev xelkê îstîdaf dike. Em ê werin li ser rewşa xelkê, rewşa xelkê çawa ye kekê Zara? Bi taybetî li ew gundên ku şer û pevçûn tê derdikevin, berê xwe dane kû derê? Erê belê. Ev kes ne koçber bûne bi rastî li alî rojhilatî Kobanî berveyî bajarî Kobanî hatine û hinek jî dixwazin derbas bin xelkê ewana xelkê Kobanî ew pêşwazî kirine. Ema ji her di alê bin ji alê başûr û ji alê rojava xelk her kes di gundê xwe de di malê xwe de gundê xwe diparêzin. Heyat normal e li Kobanî rewş tebîî ye. Tiştekî wê ney ew tune ye rast êriş mezin e êriş mezin e helwesta gerek e li hember vê êrişê li ema berxwedaniya miletê Kobanî bi tev hêzê wî aniha di vê deqê de her encûmanên Kurdî li Kobanî dicivin û bi hev re bibine biryarekê li hember va êrişê li ser Kobanî. Belê gelek spas bo Zara Misto çalakvan ji bajarê Kobanê. Te me re bû gelek spas bo zanyariyên te.